Prensîbê 12 Pêtivî ye em heş êkûdû bikeyn her weko Mesîhî heşme kirî da ku bo cîhanê nama Xwedê rabgehînîn bi viyan û qurtalbûnê. Yuhennayê axiftina xwe di vê namê de kurt da temam diket derbarey viyana me bo êkûdû. Lê me divêt boçî em heş êkûdû bikeyn? Babet ne şiyaneke mirovî ye, lê şiyaneke li ser xwaziyê ye. Babet li ser viyana Xwedê ye ya xwenegor diaxivî. Ey xweştiviyan! Me berî nûke guh lê bûye. Heş êkûdû bikin û her wisa me di nama Yuhenay guh lê bûye heş êkûdû bikin çinku hejêkirin ji Xwedê ye. Bi ramaneka dî em neşên hejêkirinê bikeyn bên yasîna Xwedê. Wita me diket û dibêjît, Her kesê hejêkirin diket ew yê ji Xwedê bûyî. Xwedê dinyasît. Ew ê hejêkirinê naket Xwedê nenyasît. Çimku Xwedê hejêkirine. Basî hejêkirineka bêsinor diket. Ji layê mirovatiyê ve me ku li ser wênê wî ne lê ne viyana tîrber ku ya di me de cêdebît demê em dayikbûna wî bi dest xwe ve diînîn. Şirove diket. Wisa hejêkirina Xwedê di nav me de diyar bû, Xwedê kurê xwe yê êkane hinarte cîhanê, da ku em bi wî bijîn, hejêkirin eve ye. Ne ku me hez ji Xwedê kiriye, lê wî heş me kirî û kurê xwe yê hinart da bibîte kefareta gunehên me. Lewma dibêjît, em ê sên hez ji êkûdû bikeyn bi awayekê seyr bê xwedayî em heş êkûdû bikeyn. Dê basê wê peywendiya rîday navbera wan de li jûra serî demê Mesîh û şagirde diçûne berev baxê Cuseymanî û dê bînî diyarbûna Xwedê bi rêya hejêkirinê li nama Yuhennayê êk beşê 4 ayetê 11. Dibêjît, Gelê xweştiviyan, madem Xwedê hosa heş me kir, pêtivî ye em jî heş ê ku dû bikeyn, çi caran kesê Xwedê nedîtiye. Bila hizrê di babetî de bikeyn. Kê hatiye ku Xwedê bo me eşkera biket? Îsayî Mesîh e. Bîra wê ye demê Yuhennayê nivîsî peyv bû leş û hate di nav me de akincî bû. Ew yê pir kerem û rastî bû û mezinahiya wî dît û mezinahiya kurê êkane yê babî Mesîh sê salan û nîv gel van kesan li ser erdî jiyaye û paşê mir û rabû beref esmanî serkeft. Baş e. Mirov çawa dê berê xwe dete Xwedê? Werin da bibînîn Yuhenna çi dibêjît. Çi caran kesê Xwedê nedîtiye. Eger em heş êkûdû bikeyn, Xwedê di nav me de binecihê dibît û hejêkirina wî di me de kamil dibît, em bi vê çendê dizanîn ku em di nav Xwedê de binecihîn û Xwedê jî di nav me de yê binecih e. Çimku wî ji giyanê xwe daye me, me dîtiye û em şehdeyê dideyn ku Babî kurê xwe hinart Da bibîte qurtalkerê cîhanê. Yuhenna êk, beşê 4, ji ayeta 12 ta 15. Wan şagirdan dît, destkirinê lê kire evro Xwedêyê Bab ib cîhanê detenya sîn. Kî derbarey Xwedêy Bab berî 2000 salan ragihandiye? Mesîh li Yuhenna 13 ayeta 35 çi dibêjît? Bi vê çendê hemî dê zanin ku hîn şagirdêt min in. Eger hîn heş êk û du bikin. Ev e yê ku pêt wan bişot. Divêt em têbigehîn li serdemê Mesîhî zor şagirde hebûn û şagirde ew kes yê li dîf mamosteyê xwe biçît. Şagirdên Yuhennay yên Îbrahîmî hebûn û şagirdên Mûsay û Hîrodisî jî hebûn bi navê Horidiyîn. Lê ewa Mesîhî digote şagirdêt xwe, Min divêt xelk bizanin hîn şagirdêt min in. Di rêya hejêkirina hewe bo êk û du. Ev e têgeheka rûn e bo têgehê şagirdbûnê. Lê berev. Geliyê Qedrûn bi nîv a şevê diçûn, tarî û tirs li dewrûberên wan Îsayî nivêj bo wan dikir. Li Yuhenna 17 hatiye tomarkirin. Ez dixwazim bi van tenê nakem. Bû 11 zelaman. Lê çi pêxemetî wan jî yên bi rêka peyva van baweriyê bo min bînin. Bêguman me Xwedê yê Bab bi rêka Mesîhî niyasî, hunertiyan, mizgîniya here mezin pê dan. Mesîh ji pêxemetî wan nivêj kir, Bila hemî bibine êk, her wekû tu ey Bab it min danî û ez it te dame. Bila ew jî êk bin it me da. Da ku cîhan baweriyê bînîn ku te ez ê hinartîm. Werin careka dî ewa bo Yuhennayê nivîsî birawerd bikeyn di nama wî de. Xwedê kesê nedîtiye, çinku giyan e. Lê hindek dema xwe diyar kiriye bi nimûne bo Mûsayî. Lê kesê Xwedê nedîtiye. Eger em hejêkirina êk û du bikeyn, Xwedê dê di me de akincî bît û viyana wî di me de temam dibît. Ev çend dewet ket, em pirsiyarê ji xwe bikeyn, çawa bîne bawerdar? Xwedê yê nedîtiye, dîtin yê hey û bibite babê wan yê xweştivî, Dişên Xwedê binyasîn ji viyana me bo êk û du. Çi caran em nehêlayne ku nasnama wî dupat biket her wekû li çiyayê Sînayê. Xwedê negot eve ez im. Lê bi rîsiyê û dengê hewran û bîvelerzan çiyayê hejand. Û li ser çiyayê Kermil li ser demê Êliya û pêxemberên Be'l Êliya ji Xwedê dixwast nasîna xwe bo xirvebûya diyar biket. Ji nişkekê ve birîsê û agir hemî tişt xarin û li ser çiyay veguhorînê ew ê digel Xudan Îsayî rî day, da Xwedê bi leşbûn aşkera biket. Xwedê divêt bi cîhanê bideyne niyasîn digel damezrandina kenîsê bi şêwekê mucizî. Bête diyarkirin bi rêka hejêkirina me bo êk û du. Pisyarek bo hizirkirinê. Ew çi hêz e ya kêm demê karê mizgîniyê bibîte karê takekesî neyê pêk ve. Demê beşdariya Încîlê digel kesanê dî bikeyn, hîvîxwazîn hez û dilnermiyê di nav me de bibînin. Demê hejêkirinê û êkbûnê di navbera me de bibînin, bi awayekê mucizeyî dişên bibînîn ku Bab û Mesîh êk in. Ji ber vê çendê Mesîh nivêş kir da cîhan bawer biket ku Xwedê ew ê hinartî. Tiştê seyr Li demê nivêşkirinê ku em hejêkirina êk û du bikeyn, Îblîs li hemî dîroka kenîsê evê gotinê baş dizanît, ewa Mesîhî gotî hej êk û du biken. Îblîs hêza êkbûnê dizanî. Demê Mesîhî nivêj bo êkbûnê dikirî da ku cîhan baweriyê bînit, stratejiya du serana raçand. Êkem, çavlêkirina xweştêwî û êkbûnê di nav kenîsê de. Me guh lê bûye xelkê dibêjît me pitir viyan û xweştêvî di nav ewênd dira û pitir dît ji mesîhiyetê. Xudanê vê hizirê Îblîs e kefte şopeya viyanê diket. Mirov beref lahûtê çewt radikêşît. Ne ev e ye bi tenê lê êkbûna di nav kenîsê de wêran kiriye. Ev e pêk ve hêzeka here mezin dirust diket ku mirov ji Mesîhî dîr bikevin. Li dirêjiya 2000 salan evê stratejiyetê bi kar diînin lê Mesîh di vê cengê de serkeftinê bi dest diînit. Bi hêza Mesîhî di jiyana me de dê serkeftinê bi dest ve înîn. Yuhennayê di viya di vê nama xwe de me fêr ketê. Pawlos hema gotin li Efesos beşê çar ayeta yek ta sê. Dupat diket. Evca ez ku ji ber Xudanî hatîme zîndankirin, hêvî ji hewe dikeme hîn bi şêwekê bijîn ya hejî wê gazîkirinê bît, ewa hîn bo hatiye gazîkirin bi hemî derûn biçûkiyê, nermiyê, bihênfirehiyê ku do ê ku do hejêkirinê rabigehînin. Hemî bizavê bikin ku hîn ê ketiye giyanê bi bende aştiyê biparêzin. Boçî viyana me bi êkûdu giring e. Êkiş egera êketiya giyanî bi bendkê aştiyê biparêzîn cîhan dê baweriyê înê ku Mesîh hinartiyê Xwedê ye da ku cîhanê qurtal biket Xwedawendê bi leş hatî û li ser darê xaçê mirî û rabûyî û serkeftin li nik babî û nûke layê rastê babê rûniştiye. Û dê rojekê ji roja zivirî te be. Bila vê prensîpê ev roj bîr nekeyn, em heş êkûdû bikeyn, her wekû Mesîh heş me kirî, da ku nama Xwedê viyan û razdariyêl cîhanê diyar keyn.